Îran rişt e ku bernama wê ya navokî bo berhemînana hêza kehrebê ye û ku pitir serbixwe bit. Li ser nerazîbûna cîhanê û danana tolit navneteweyî re, Îran ya pitir uranîumî zax diket ku li dîvgotina rexnegira reng e bo çêkirina bombekê bi kar bînit. Em dê berdewam bîn ku pênasê bi mafê Îranê bikin ji bo bidestînana hêza navokîya sivil. Belê Îran berpirsiyarîtiyeka mezin heye ku civaka nêvneteweyî piştrast bike bernama navokiya wê bi tevavî bo mebestin aştiyane ye. Alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka William Burns roja Sêşembî beramberî endamê di Komîta Têkeliyê Derve ya Civata Senatora li Washington axift. Senatoran jê pirsiyar kir ka heke tolet niyet Neteweyê Girtî bi eger in û çawa tolet berê neşiyayne bizava Îranê bo bi dest ve înana hêza navokî siz bikin. You know, we've been at this a year and nothing's happened. Stewart Levy, alîkarê Wezîrê Xezînê yê Amerîka dibêje, Tolêt Netewî Girtî ku li heyva şeş hatine derbaskirin, dê ji derê diraviyê di Îranê kene armanc û got Amerîka dê rêberiya wê bizavê ket bo diyarkirina navê kampanyet Îranî ku çalakiyet wan li dîv tolêt nî hatîne berbendkirin. Diyarkirina kompanyayên ser bi hikûmeta Îranê di rêkê bo welatiyên Amerîkî û kesên din li seranserî cîhanê xweş dike, da kompanyayên Îranî binasin û xwe ji metirsiya bazirganîkirin gel wan biparêzin. Levy dibêje di ev tolet netewê girtî bo ragirtina heyê Sipah Pazar û Şoreşa Îranê bi desthilat, dê Îranê ji layê aborî û diravî ve pitir vederkin. Kombûna roja Sêşembî di wextekî de hate kirin ku Demokrat û Komarî riştiyê li rêveberiya Obama dikin ku qanûnekê derbas biket bo tundtirkirina tolet Amerîka li ser Îranê. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin. Set of sanctions.